جبو کوبانê jî bînerên hêja û dorpêça ku li ser hatiye sepandin û nederbasbûna alîkariyan bo wê jî rewşên gelekî zehmet têne jiyan kirin. Bo vê doh kerwanek ji hêva sor a Kurd gihişte Kobanê li gor agahiyan ji neh kamyonan pêk tê, ev kamyon jî di nava xwe de xwarin û pêwîstiyên jiyanî vedihewîne. Piştî hewildanê dirêj ku rê li ber heyvasora Kurd vebe da komkarîbin alîkariyê bigihêjin Kobanê îro erêkirin hat ku ev alîkariye han ev kerwanê alîkariyê bigihêje Kobanê em jî vêyekê gelek hestiyar û kêfxweş in gelê me xelkê me li Kobanê ku rojê dirêj saetê dirêj ji zor û zehmetiyê jiyan kirin îro em karîbin vê alîkariyê bigihêjnewa û em hêvî dikin di demeke herî Kurd de ev dorpêça ha bişkêb timametî û çûn û hatin ya her tiştî ya em bêjin xwarin û vexwarin û alîkarî û derman û her tiştî rehet bibe ev astengiya godhate jiyan kirin bidawî bibe.